ناچاران فرهاد نجمی اشرف محمود وک بپوله نواران فکری ریبر آپو فکر مروفاهی گشتیه و جبوی مروفاهی بگشتیه گرک دکه مروفاهی لریبر آپو خودی درکوه آزادی فیزیکی یا ریبر آپو ارکک اخلاقیه یا مروفاهی بگشتیه آزادی فیزیکی یا ریبر آپو تمام کرنا آزادی مروفاهی بگشتیه نابندانو چند آرادوی رنگ گلدن باش رو هفته مجدار 2023 سه امن بروکسل ساعت 10 لامد 12 گودار نجام نوچه نواروژی پیشکش بکن دم آزادی ریبر آپویا سارا جلینگوت کامپانیا جبو آزادیا öcalanı Akademisyana Skoçya Sara Gilin tekildari pengava navnetev ya jreber Abdullah Öcalan ra azadi jipirskirek ra kurtre çareseriya siyasi jane feraxivi Sara Gilin Diyarbakır delegerin açareseriya mesela Kurt ve Aşçiyale Türkiye'de rola Brez Abdullah Öcalan serekeye uvuha axivi Daxuyane şepemeni ya navnetev bu minaka pişkiriya berfire ajbu Öcalan u fikrenvi girengiya ramanen ji derdike ve hole u hevi de Murovan jiber ku paradigma Brez Öcalan jipergala kapitalist re yekane alternatife u dikare kriza cihane çareser bike Sara Jili dazanin ku gelek komen jivalaten juda beştari kampanyaya bon u vuha doman pişkiriya bu kampanyayı zedetir bibe ve hemu gelen cihane xweke beşeke jive kampanya bibine minaka pişkiriyle Fransa hatediten pişti raydarın Fransi lediji çalaken liber konseya Avrupa derketim parlamenteran yekserle avaniya konseye ahaftinin pişkiriye kirin evci nişandı de pişkiriya kampanyaya geleke xurtbe Saray Jili dazanin kampanya demdireje uha doman la Avrupa'ya liber avaniya parlamentoyan kont denevedan u dosya peşkeji siyaset medaran tekirim ve çarhelin Kurdistan ji daxuyani tendayın eme kart postalen jibu tecta girankir yalı ser Brez Öcalan jişandeyan ra bişinin planın konferans u çalaken demdirici hene. Doza Kobane Mirina Peşi be deste polisan pekatiye. Rurunşta Doza Kobane duhjile dadgehal 22 acezeye giran Ankara'lı kampüse girdiği Sincan'e pekat. Siyasetmedar Dilek Yağlı, Aynur Aşan, Sebahat Tuncel, Ayşe Yağcı, Ayla Akat Ata, Zeynep Ölveci, Zeynep Kahraman, Meryem Adıbelli, İsmail Şengül, Alp Altınörs, Nazmi Gür, Ü Günay, Kübülay Tevlid Ozevun. Gerek parezerji dürünüştüne de amade bun hevseruken gişçiyen hedep Tülay Hatimoğulları Tuncer Bakırhar rünüştün şopandın. Pişti siyasetmedar Dilek Yağlı parasına koykir uhagut. HDP partiyeke praliye udnava ve de jiher partiye kesene. HDP partiyeke rengin u jiciheke jikeseke fermane nagere. HDP İruji HDP jibu lekolin kirna bu yerin 6-8 jotmeyi serledan kirin lehmu serledan bedengen AKP MHP hatın red kirin çıma lekolina bu yeran den asten kirin Dilek Yağlay heridavi gut keseku peşi de çalaken 6-8 jotmeyi de jiyana hoji desta bedeste polisan çebu polisan neştin ambulans biçin cihe bu yeri evdi girtiname ande tespit
girine. Ev xal bi tu avayî di vê dozê de nehatine nirxandin. Wê rûniştina dozê îro jî dewam bike. Hürgiliya qazaya li Mısırca Sêrtê diyar bû. Duh li navçeya Mısırca ya Sêrtê otomobîlek wergeriya û tanka LPG teqiya. Hürgiliyan qazayê diyar bûn bû yer 2 saat di 19 de li derdora gundê Hîsnîsê qewimî. Wesayîta bi plakaya 72 KA 229 a ku Hevserokê Partiya Herêmên Demokratîk DPP-ya Hazoye bere Mehmet Yaşar Dajot dema ber bi navçeya Hazoye elî heve diçû ji kontrolê derget û wergeriya jiber taqîna tanka LPG ya di wesayîtê de agir bi wesayîtê ket komên agirkujiya Afa Tenduristiya Lezgîn a 112 û cendirmeyan sevkicihê bûyerê hatin kirin. Ajokar Yaşar û keça wî ya 11 salî bi birîndarî hatin rizgarkirin. Lêbelê hevjina wî ya berê Aynur Yaşar û zarokên wan Bêrîtan 15 salî, Viyan 14 salî, Bauz 12 salî, Cudî 6 salî û Rodî 4 salî jiyana xwe ji destan. Endamên malbatê yên jiyana xwe ji dest dayîn li gundê Zengovî navçeya Hezoyê hatin defînkirin. Partiya Wekî û Demokrasiya ya Gelan HDP tekîldarê qazayê li ser hesaba xwe ya hesabê xwe de peyama sar saxiyê da. Di peyamê de we hat gotin de encama qezaya li navçeya Mısırca ya Sêrtê de Hevserokê DPP Hazoyê yê berê Mehmet Yaşar bi giranî birîndar bû ve hevjin û 5 zarokên wî jî jiyana xwe ji destan. Serê malbat û xizmên wan saf be û ji bo Mehmet Yaşar jî şîfayê xêrê dixwazin. Girtiyê nexweş Cemal Tanhan hat berdan. Girtiyê nexweş Cemal Tanhan li girtîgeha Bolu tîpa fê dihate girtin û piştî felc bû di 23 Cotmeyê de sevkî nexweşxaneyê İzzet Baysal kirin. Di 27 Cotmeyê de jî Tanhan sevkî beşa cerrahiyê ya nexweşxaneya Eskişehîrê kirin. Girtiyê nexweş Cemal Tanhan li Eskişehîrê di beşa awartê de dihate derman kirin du hate berdan. İhade Ankara ji bo berdana Tanhan di sala 2023 de 4 caran serlêdan kiribû lê tu encam ji serlêdanan derneketibû. İhade Ankara herî dawî ji bo berdana Tanhan di nehê Cotmeyê de serê malên tevqîfê Komisyona Lêkolîna Mafê Mirovan a Parlamentoyê dozgeriya girtîgehê û Wezareta Tenduristiyê dabûn. Piştî vê serledanê Cemal Tanhan duh hate berdan. Keça Cemal Tanhan Ayşe Tanhan ragihand ku duh danê êvarî xebatkarekê nexweşxaneyê telefonê wê kiriye û gotiye bavê te hatiye berdan. Xelkê wanê gotin çareserî neşere razemaniya ji bo aboriyê ye. Yek ji bajarên ku herî zêde betalî lê heye wanê welatiyên wanê dibêjin sedema sereke ya feqîrî û betaliyê polîtîqeya şer. Pareyên ku ji bo şer tê xerckirin ji bo aboriyê were razandin wê krîz ji holê rabe. İsmail Çınar diyar kir ku sedema bingehên ya betalî û krîza aborî şer e û wiha got her roj zehmet têne kirin. Mercên jiyanê rojane giranin. Heke şer bisekine pereyên ku li leşkeriyê têne xerckirin ji bo aboriyê bene razandin rew jî biguhere. Ömer Yılmaz jî got sedema betaliyê polîtîqên desthilatdariya AKP'ye heta kengî wê şer bikim. Gelo heta ku Erdoğan bimire Erdoğan ji bo desthilatdariya xwe şer dijwar dike. Êdî bes bila şer bi dawî bibe û gel bêhneke bistîne. Yên ku behsa Filîstînê dikin her roj li rojava mirovan dikujînin. Mahfuz Doğa jî got ji ber krîza aborî û betaliyê herkes feqîr dibe li wanê tengazariya herî mezin betaliye û kar jînîne. Sedema vê jî şerê teybete. Şevkî Kaya jî got min li navçeya Elbaqê cotkarî û sewalkarî dikir şer her du kar jî nehişt. Paşê hatin wanê û ji bo debara xwe diçim deriyên sînor. Em li wir jî maxdûr dibin. Dema ku em çay û şekir tînin dest datînin ser. Divê ev şer were rawastandin û aştiyek mayî de çêbibe. Herî dawî Ahmet Taş got kes nikare tişteke bike kes nikare bi maaşê askarî debara xwe bike. Daxwaza me ev e ku desthilatdarî biguhere heke hikûmetek nû were belkî dawî li şer bîne hingî wê krîza aborî jî çarêser bibe.
Cenazeye jineke civan til temre hattitin cenazeye Sara Abdullah El-Macid Mel-Aliye u 26 sali bu sabah Abdullah Halke Günde El-Khiraye Heramat Cihaye Kızvaniya til temir bu pişti cenazeye vile til temre hattitin gel agahi da hezen evlekariya hündürün hezen evlekariya derbare bu yere de desbeley persinekir tıbba şeriji agahi da ku jişopen liser cenaze diyar de bes Sara hatiye kuştun. Li Kamerunê di êrişê li hemberî gundekê de 20 kes hatin kuştin. Li gundê Exbekaw adîkeve başûr Rojavaya Kamerunê di saetên şevê de li dijî raydarên ewlehî û herêmê êriş pêk hat. Li gurî AFP êriş li dijî raydarekê paya bilind pêk hatiye. Hejmara kuşcan tam ne diyare navbera 20 heta 23 kesan de ne. Di êrişê de 20 kes hatine kuştin 10 kes birîndar bûne ku ji jin û zarok û mêran pêk yek jî subayên Kamerunê ku navê xwe neda û got komên çekdar êriş kirine 15 mal şewitandine. Raydarekê paya bilind ê komîsyona mafê mirovan a Kamerunê jî got 15 kes mirine lê dibe hejmar were guhertin jî. Yekîtiya werzîşê ya Dêrazorê ji bo piştgiriya ciwanan turnuvaya Kişke Ango Santraj li herêma Seba Kilo li darxist. Di turnuvayê de çil lîstik van ji Rojavayê Dêrazorê beşdar bûn. Ev lîstik bi taybetî di nav beşên ciwan û mêran de lîstika herî berbelav e. Turnuva li gor sîstema Swîsre li dar ket ku ji heft geran pêk tê û her gerek 25 deqeyan di dome û di encama her gerekê de lîstik vane qezanç dike. Desteya çawan û werzîşê ya Bakur Rûşatê Sûrî ji bo pêşxistin û çalîkkirina mîna van lîstikan turnuvayan li dar dixe. Komama müzikê Amedê konser li Eywana Şanoya Bajêra Amedê ya li navçeya Panesê hate dayîn. Xelkê Amedê alaqeyek zêde nîşan da komên ma müzikê stranên gelerî gotin gel bi deqeyan çepik lêdan û alaqeya xwe nîşan dan.